Diyar dike ku niha jî bi awayekî zindî û hunermendê delal Birader tevlî me dibe, dibêjim êvara te bi xêr, hûn çawa ne hunermendê hêja? Êvar baş, her hebin, ez baş im, gelek spas, başiya we dixwazim, serkeftin ji we re dixwazim. Gelek spas, bi tevlîbûna te jî em pir kêfxweş bûn. Rewşa we çawa ye, hêviyên te tune ne tu vegere welat mamoste? Ez her vedigerim welat vî çendî ez li Ewropa me û hêviyê me her dem hene li. Înşallah di demek nêz de hûn he tev de ji xwe vegerin welat. Ji xwe em kêfxweş bûn ku dengê te jî hat me. Em dikarin nas bikin heger wê stranên te yî nû hene wê bên tomarkirin çawa yê? Wala stran hene û ez xebitim ana li gel kompanîkê Hollandî wê ji min re albumekê çêkin, CDyekê çêkin bi awayekî akustîk. Me stran tomar kirin û min teslîmî wan kiriyê. Ji niha heta dawiya Adarê an dawiya meha çara Aprêlê wê derkeve înşallah. Înşallah. Wekî dî jî Daha roja me çû li bajarê Boxumê li studya Ezîz Kerîm. Min û Rûbar Şîno me stranek bi hev dû re tomar kir. Navê wê em dikarin nas bikin? Strana Darhejîr Sirokê û ew jî klîpa wê û strana wê demek nêzîk înşallah wê derket. Te tenha diyar kir ku te albomekê ez bawer im te albomekê tomar bike. Navê albonê tu dikare diyar bikî yan na? Navê albumê min ji Hollandiya rişt. Min got hûn bê hûn kîjan kîjan nav xweşiya wan diçe. Stranek bi navê Herim Kuda tê de ye. Got bira ev ji bo me jî ji bo guhê me jî hesan e, ji bo em karin bêjin jî biax navê wê bînin ser ziman. Herim kuda ji me re hesan e. Min got wateya wê jî baş e yanî em kuda herin îro li Rojhilata Navîn û bi taybet li welatê me miletê me li bi zilm û zorê rû bi rû ye û xwe li sînora diqewimîn û berê xwe didin dinyayê ji wir direvin herim kuda tê wê manaya wê jî. Ez barim wê ew nav be, navê albumê. Herim Kuda. Înşallah di demek nêzîk de derkeve û serkeftinê jî ji bo te dixwazim û hunermendê hêja. Ji xwe gelek kes jî niha li me guhdar in û gelek li me temaşe jî dikin di rûpela me re. Eger em karibin tiştekî jî ji te bibihîzin. Di dawiyê de wekî perçeyekê ji straneke te em diyarî hemû guhdara bikin. Em ji xwe li te guhdar in. Perçeyek biçûk e. Di wê albumê de min hinek ji gotinê Cegerxwîn Belê. min xwendiye di tarîka şeva hicran de. Belê. Dixwazim wê jor bixwînim û çi dixwazim jor bixwînim. Lê bi rastî ez vê dema dawî gelkî min serma stendibû ez hîn jî dikuxim. Selametî Ana ew derfetê tembûrê jî li ba min tune ha dengê taziyê zê bixwînim. Heger em tiştekî ji te bibihîzin li ser çêjeya te bi mamoste tu ji çawa rehet bi ji bo ku em diyarî hemû guhdara bikin ji ber ku gelek kes jiyana daxwaz jî dikin. Baş. Di tarîka şeva hicran. Çirayek sifetim ya Reb Di tarîka şeva hicran Çirayek sifetim ya Reb Ji ser heta piyan arê. Bi carek vê ketim yare Bi carek vê ketim yare Ser heta piyan arê Bi carek vê ketim yare Bi carek vê ketim yare. Wey her hebî mamoste deng li dinê be belkî selametî bî înşallah ji bona te. Serkeftinê ji bo te dixwazim bi tevlî bona te jî bernameya me pir kêfxweş bû gelek silav ji bona te spas. Serçavê min serkeftin ji we re. Gelekî spas ji bo hunermendê hêja û delal bira.